Mane xelkê ku ji DAIŞ ê tohmeta DAIŞ hatibûne girtin zîndanê wa de ê PYD'ê de hatine berdan beşek ji wana bûne rayedar û berpirsê di hundir wê Qesedê de di hundir wê aniha jî berpirs in di hundir wê ewê de. Di bûyera hepsê de li ber çavê me ye û hîn xwîn ziwa nebûye hetanî niha berpirsiyariya xwe nedane xuyakirin. Ino çima wilo çêbû? Ev hepsa di nav lepê wa de û ev qas qurbanî çêbûn ji aliyê wa ve yanî. Çima wê wilo çêbê? Heger xiyanet nebana, heger hinek dest nebana di nav wana de, di rêya telîfona re bê, di rêya çeka re bê, di rêya melûmata re bê, çilo gihanne wê derê, çilo evê go baz dan ji hepsê, Ji ve qas seytera wana jî xelas bûn û gihane cihê eman û cihê ku dixwazin û bûyera Endîwerê û gundê derdorê Endî û Dêrikê ku ketine bin qesfa û êrîşê Tirka de û mûşekê Tirka de û hemû tiştê zilm û te'da ku dibê li xelkê deverê di rêya vê rêveberiya nedirist. Rêveberîke nedirist e, de factoya emir waqia.